Boçî ev bûyerên henê eşkencedana gencan, çalakvanan nava Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî ji aliyê hêzên PYD'ê ve berdewam e. Kesek çalakvan be li dijî PYD'ê axiftinekê bilav ke boçî kes û karên wî tên eşkencedan. Zêdetir em ê vê mijarê biheskîn. Çalakvan bi xwe ku navê Oseb Berkel e, çalakvan û pismamê Mihemed Silêman e. Mihemed Silêman ew kesê vê hatiye eşkencedan wê ji Dortmundê bi rêya Skypeê digel me de be. Berêz Oseb ev demê ya baş. We çi rexne li PYD'ê û rêvberiya xwe sergirtîne ku pismamê we wisa hatiye eşkencedan? Dem baş silav û rêz we û temaşevanê Kurdistan 24 tevayî. Bira berî em duhinî yanî ne em ê duhinî pêr em pê hisiyan pismamê me li Kobanê hatî girtine bi şiklekî hovane jî hatî îşkencekirine di esayîşa PYD'ê de bi destê kadroyê PKK'ê destê ew ê hane sûfetî xwe girtî hatiye îşkencekirin îşkencekirine hovane bi şiklekî ne însanî ne demîrî însana qebûl nake ku çi kar vê re kirine. Xeber dane min bi şiklekî sirrî xeber gihîşte min hetanî ku va xebera derkete ser ragihandina û ser elamê em pê hisiyan. Wextê va girtine birû çûne ez bi kurda bi kurdewarî aşkere bibêjim ava germ li nêv nigê wî xistine batiyê wî xistine em bêjin ku nê wî ez aşkere wan bikim. Ava germ lê xistine û bi heste şewitandine. Bayî tiştekî xwe tune bû. Gel dibêjin celta lê xistiye û bana tixtorê Kobanê jî kirine werin serî xwe jê re emeliyê qeste re bikin. Teyî va însanî me wextê ku girtin tiştekî xwe tune bû. Ney nexweş bû, tiştekî xwe tune bû. Çito vaya di 48 saeta de nexweş ket, celta lê xist, qeste re pê gereke jê re bikin. Nêrnigî wî şewitandine, em bê edayê wî tenasulî şewitandine bi avê germ û avê, niha jî di misteşfê de ye, di bin înayê muşedde de ne, halê xwe jî tehlûke ye, xeter e, xwe xwe sehî pir xeter e. Bes berêz Osep, em diyarî bi eşkereyî bêjîn. Çekdarên PYD'ê hişyariyek daye te eger tu dest bernedî ji rexnegirtina wan, rexneyan arastenî wan nekî, ew dê kes û karên te, xizmên te bigirin wan eşkence bidin. Tiştekî wisa ji te re gotîne? Berî heftakî berî heftakî wedî kadrokî PKK bi min re derkete ser ser weşana min e zindî derkete ser weşana zindî tehdîd kirin û her însanekî ku bi destî PKK hatî kuştin ew binpê kirin, pêlexûnê wan kirin, ew îtae kirin. Berî wî jî wedî belkî yek li ew jî li Almanya li bajarî min rûdinê derket di rêgihandinê de bang kir ku ez bana PKK dikim bira pozî însana qut kin, guhê wan qut kin, bînê salê nodî, nodûsîya, nodûçara yanî va tehdîdana li ser xas jî pir ji min re hatin ku tu ker nebî em ê xwedanê te li wê derkê bikujin. Pir ji min re hatin û delîl jî niha derket pismamê min li wê derê girtiye. Tuhma xwe yekemîn va însana ino pismamê Ûsif Berkel e. Ûsif Berkel jî naşteke kiryarê PKK ne baş derdixîne ser ragihandinê. Me jî li Ewropa me dest pê kiriye bi nême bihara Kurdî me dest pê kiriye em dibêjin va kiryarê PKK li welatî me dibin bi şiklekî hovane gerek çareseriyak lê bibe va kadrê PKK li welatî me bêne qewitandin xelkî me yê Rojava bi xwe xwe rêva bê here a redda wan jî li me bi rîsalakê ji me çalakvana re şandin ku her yek li pêş me bisekine em e li xudanê wan li hundir welat vî karî bi wan re bikin we dî vay ku ritmê xwe û derdikeve sere we Îsa Beşar Emîn bi çi halî kuştin di pê wî re Hisên Ebas ji gundî Borîz bi çi rengî hovane hate kuştin Ba pismamê min jî rewşê xwe rewşekî pirî xerab e, di tehlûkat kê de ye ku ew jî were kuştin. Em di vir de jî bang li bang li dezgehên navdewletî dikin û ê însanî dikin, ê Ewropayî dikin û tevayî Kurdistanê dikin û bi Rêz Berzanî yekemîn li Rêz Berzanî dikin kesên me di Rojava de têne kuştin, têne şewitandin û bira di banga me werin me ji bin vê zilm û neheqiyê derxînin. Ew kesên me têne kuştine, têne şewitandine. Hûn dibîne bi şiklekî çiqasa hovane dibe, pîrek dikevine hefsane, zarok dikevine hefsane, însanê me têne kuştine. Wedî berî sê hefta berê pîrekek li Kobanê hate kuştin, bi destî kadroyê PKK hate kuştin, ew îqtîsab kir û kuşt. Ew qîza apê Polat Can e. Kadrokî PKK ye lê kesekî nikare tiştek bikira û berî wê jî bi sedan komkujî û gelî me bi heqî gelî me yê Rojava bûne. Lê ez tehzê ji we re ji Kobanê dibêjim berî du hefta xwedî yek derket Birêz Oseb Berkel çalakvan û pismamê Mihemed Silêman ku li Kobanê hatiye eşkencedan hîn ji Dortmundê bi rêya Skypeê digel me de bûn. Zor spas bû we. Spas silav û rêz. Her bijî.